Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja, birayên ezîz, xwehên ezîz, di bernameke nû de em dîsa li pêşberî we ne. Xwedê Teala tewfîqa me tev de ji a qenc û rast re bide. Ev dersa me jî dîsa di heqê exlaq de ye, ji exlaq jî di heqê silê rehmê de ye. Silê rehmê zêde muhim e li ba Xwedê, di dînê me de zêde cîkî fire jê re heye. Ji ber vê nakê me di bernama nû de me neqedand, em ê dîsa li ser silê rehmê bisekinin. Ev zêde di zemanê me de ji ber ku însan ji îslamê irtîbatê wî kêm bûn bûne. Ji ber wê nakê telîmatê îslamê însan zêde nizanin. Di heqê silê rehma xwe de zêde îhmalkarî tê kirinê. Ji ber wê em dixwazin hinkî jî em derseke dî jî li ser vê meselê bisekinin. Di vê mewzûê de me gelek ayetê Qur'anê me gotin û mesele em ayetkê dinê jî bêjin di vê mewzûê de mesele ê kî silê rehma xwe xera dike. Ê ku silê rehma xwe xera dikin ekser însanê ku ji îslamê sar in yanî di heqê Yanî di yanî xwe li guneha berdane, baxê wan îrtîbatê wan bi dînê wan re zeîf bûne. Însanek çiqa ku ji dînê îslamê dûr bûbe ewqa zêdetir di vê meselê de jî îhmalkariyê wî, kêmasiyê wî diha zêde ne. Di vê ayetê de Xwedê Teala dibê Fehel aseytum in tewelleytum en tufsidû fil ardî ve tuqettimu ve tuqetti'u erhamakum ulaike ellezîne le'anehumullah fe asammehum ve a'ma ebsarehum. Gotiye wexta hûn pişta xwe bidine dînê Xwedê, pişta xwe bidin Îslamê, hûn gorî telîmat û emrê Rebbê xwe hereket nekin, ha ev ya muheqeq hûn ê di erdê de îfsadê bikin. Însanê ji Xwedê netirse, dînê Xwedê nas neke, helal û heramê Xwedê Teala nas neke ne mumkin e di erdê de îslahê bike. Xwedê Teala dibê û însanê wilo eger hûn ji pişta xwe bidin vî dînê ha hûn ê di erdê de bibin însanê mufsid hûn ê texrîbatê bikin. Va em halê kafira dibînin. Halê kafira bê di erdê de çi texrîbat û çi îfsadê û çi ewk û çi afat û çi bela ji dinyayê re ji alemê re tînin li ber çavê me ye. Û winê silê rehma xwe bibirin, winê baxê xwe, irtîbatê xwe ji eqrebê xwe bibirin. Ji wexta ku irtîbatê însana bi îslamê re kêm bûne, binêrin çiqa kes li eqrebê xwe, li ewkê xwe xweyîtî nake. Ê ku li eqrebê xwe çiqa irtîbata însan bi dînê wî re hebe, çiqa ji Xwedê bitirse, çiqa li gorî emrê Xwedê dimeşe, ewqa zêdetir hay ji eqrebê xwe dimîne, rehmê li wa dike, şefqetê li wa dike. Êdî Şefqet û rehmê nake. Heta dêwbav kî ew qe hiqûqê wan hene. Gelek însan weke ku ew dêwbav ne ferdê aîla wan bin, weke ne ê ewa dêwbava ew xweyî nekirine, mezin nekirine, ya wa din bi wa digirin davêne darul eceza, ya bi wa digirin davêne ciyê ew, belkî salek jî bi sala jî li halê wan napirsên, îhtiyacê wan napirsên, li halê ewk nakin. Ev qe qeder bi dêwbavê xwe re vê muamele. Ê ku bi dêwbavê xwe re ji wiha muamele bike, ka bi însanê dî re çawa muamele bike? Ka arti xwe he, bira ye, metik e, xaltîk e, filan e, am e, filan cige. Yanî ya ne mumkin e. Heta gelek însan wek eqrebê xwe ji xerîba pirtir ji xwe re dijmin dimînin. Wê yanî bêşefqetî û rehmetî û wijdansiziya ku di heqê eqrebê xwe re dikin, muamela ku di heqê xerîba de nakin, di heqê gelek însan hene. Di heqê xerîba de zehf muamela wa xweş e. Exlaq xwe xweş ew dikin falan ama eqrebê xwe, ê nêzî xwe, ê filanê xwe bi wan re bi dijminantî, bi ewkî, bi xeybet, bi filan, bi her enwaê belkî ew kê di heqê wan de dike. Ha ev tev Delîla ku ev însan tirsa Xwedê di qelbê wan de kêm bûye ya ji binî nemaye. Arti Xwedê ji bîr kirine, telîmatê Xwedê ji bîr kirine, helal heram ji bîr kirine, hiqûq heq û hiqûq ji bîr kirine, vî şeklî ye. Îdî di vê mewzûê de hedîs jî zehf in. Pêxemberê me te dî tiştê me xwendî ayet bûn. Tiştê ku dî pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ser sekinî di hedîsê wî de Yek em ê çend heba bêjin, yek jê dibê men serrehu en yebsuta. Lehu fî rizqihi we en yunse'e lehu fî etherihi felyesil rahime. Kesê bixwaze ku rizqê wî fira bibe, tengayiyê nebîne, tinebûnê nebîne û bixwaze kî umrê wî bi bereket be, umrê wî dirêj be. Bira ew însan rehma xwe biwesilîne yanî bira nava xwe û bira rehm û şefqeta xwe ji eqrebê xwe nebire. Di hedîskî dî de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabii hedîsê ku dibêjin sahîh in ev ya Buxarî û Müslim rîwayet kirine. Yani tiştê ku dibêjin ne hedîsê zayîf ya falan yani hedîsê Müslim Buxarî qewetlîtir tine ne. Ve rewahu Tirmizî, Tirmizî jî di hedîskî xwe de bîlafzin gotiye inne silata rehmî mehebbetun fil ehlî methratun fil malî menseetun fil etherî. Gotiye silê rehmê di nav eqreba û aîlê de dibe sebebê mehebbet û hijêkirinê. Wexta aîle meriv qenciyê xwe ji aîla xwe nebire. Li gorî îmkanê xwe her kes Xwedê çiqa ser îmkan dayiyê de li gorî îmkana xwe rehma xwe, şefqeta xwe, yardima xwe, alîkariya xwe ji akraba û aîla xwe nebire. Ew dibe sebebê ku di nav wan wî û aîlê de mehebbetek çêdibe. Ew jî jê hez dikin, ew jî tiştê ji destê wan pê re were wê pê re alîkariyê bikin, wê bi şefqet û merhemet pê re meamele bikin, eyb û qisûrê wî hebin wê veşêrin. Û dibe sebebê ku di malê xwe de jî malê wî enî bereket yanî dikevî. Xwedê Teala rizqê wî malê wî zêde dike. Û yek jî jî di ewkê de yanî di umrê wî de jî di esera wî de di umrê wî de jî Xwedê Teala bereketê dixiyê de umrê wî dirêj dike. Artıq mana dirêjiyê gelek mane lê hene. Yanî Rebbê kaînatê umrê wî dirêj dike weya xwe de manek tî jî ev e di pey wî re yanî însan heta zemanekî dirêj însan behsa wî bi qencî dikin. Yani nayê ji bîr kirin. Mesela însanê qencî bi xelqê nekiribe, bi eqrebê xwe nekiribe, gava mir jî artıq nakeve bîra kesî. Kes behsa wî bi qencî nake, belkî bikin jî bi nebaşî bikin. Ema însanê ku silê rehma xwe nebirîbe, wexta bimire jî di bîra însana de ye ve însan daîmî bilxasa jî eqrebê wî behsa wî bi qencî dikin heta zemanekî dirêj wexta xêrekî bikin, xêratkî bikin, ew kî bikin, ew jî xêra wê xêrê didinê de wê qenciyê jê re hibe dikin, hediye dikin û di nav xwe de bi qencî behsa wî dikin, wî ji xwe re dikine örnek û nimûne wesair. Di hedîskî dî de tabî ev hedîs jî tabî sehîh e, Buxarî rîwayet kiriye. Xwedê Teala Celle Celaluhu di hedîsa xwe yî qudsî de gotiye Rehman ez im. Min ji navê xwe yî Rehman ene Rehman ene xeleqtu rehme. Rehman ez im, min rehm xuliqandiye. We şeqeqtu leha isme min ismî. Min ji navê xwe navek jê re çêkiriye. Te dî rehm û rehman. Rehm Xwedê ji navê xwe yî rehman rehm çêkiriye û li mesela eqreba kiriye. Femen wesalaha wesaltu. Kesê qenciyê xwe ji eqrebê xwe nebire, rehm û şefqeta xwe ji wan nebire, ez ê jî rehm û şefqeta xwe jê nebirim. Ez ê daîmî lê rehm û şefqetê bikim. Wa men qeta'aha qeta'tuhu. Kesê rehm û şefqeta xwe ji eqrebê xwe, ji birayê xwe, ji xwehê xwe, ji metkê xwe, xaltîkê xwe, amê xwe wesair ê ku îrtîbatê wan pê re hebin, ê ku rehma xwe ji wa bibire ez ê jî rehma xwe jê bibirim. Ev ya jî tebî tehdîdeke zehf mezin e. Xwedê Teala me muhafaza bike. Em ê piştî silê rehmê ku di heqê eqreba a de em ê li ser kaîdî merhemeta meriv û ewka meriv di heqê cîrana de. Yanî muamela meriv ka bi cînana re gere çawa be. Însankî misilman ka muamela wî bi cîranê wî re, edeba wî, exlaqê wî bi cîranê wî re divê çilo be em ê hinekî li ser vêya jî bisekinin. Di ayetkî kerîme de, ev ayeta kerîme me berê jî xwendibû, Wel carî zil qurba. Yanî Xwedê Teala cile ji gotiye gere meriv qenciya xwe. Mesela îkrama xwe, alîkariya xwe, yek ji wanê ku wara meriv bike, ew cîranê ku eqrebê meriv in. Yanî mana eqrebê meriv in, yanî cîranê ku mala wan nêzîkî mala meriv e. Ê mala wan cîranê mala meriv e. Ne ku eqrebê meriv, eqreb di vir de mana nêzbûn e, ne mana silê rehmê ku me got ew ew derbas bû. Yanî ê ku cîranê mala wan nêzîkî mala meriv e, gerek e meriv qenciya xwe ji wan insana jî nebire, muamela meriv li ser temel û esasê rehm û şefqetê be. Ser temel û esasê alîkariyê be. Hinek alima ev carî zilqurba bi vê mane kine. Gotine yanî ew cîranê te yî misilman. Yanî ew cîranê tê ku misilman. Te dî misilman de di dînê îslamê de ji ber ku îkrah û zor tune ye, gelek însan di erda îslamê de karin bijîn. Ê fela bin, mesela yehûdî bin, wesair mecûsî bin, wesair yanî gelek mesela karin di erda îslamê de bijîn hebûna xwe û dînê xwe bidomînin. Îdî cîranê meriv dibe misilman jî bin, dibe yekî fila be ya yekî yehûdî be ya yekî wesair yanî ji van dînê dinê be. Eva mimkin e. Îdî ew cîranê merivê ku misilman e, meriv yardim û qenciya xwe jê nebire. Wel car el cunûb ew cîranê ku ne misilman e, yehûdî ye ya xiristiyan ama cîranê meriv e, mala wî nîzîkî mala meriv e. Weya xwe te hineka gotiye caril cunûb ew cîranê ku zêde mala wî ne nêzî mala meriv e hinkî dûr e. Yanî tam ne bi mala meriv ve ye. Hinek mal dikevine arayê de, hinekî dûrî meriv e, hinek gotiye bûye manê kir. Neke jî gotiye caril cunûb ew cîranê dûr yanî cunûb mana dûr. Ew cîranê dûr yanî gotine te dî ê Yehûdî û Xiristiyan tam di însaniyetê de ew jî te dî Mesela însan in di nav meriv de ewkek heye. Ama di dîn de ji ber ku te dî ne ji dînê meriv in, hinkî dûrî meriv in. Ha ew mesele însanê ku di erda îslamê de bin mesele yanî mesele haydî ew însan ha yahûdî bin ha wekî dî bin mesele muamela meriv bi wan re bira xweş be li ser esasê şefqet û rehmê be, ser esasê alîkariyê be ne ser esasê dijminantî û neyartiyê û zererdayînê filan be. Yanî însanê wetandaş be, wetandaşê dewleta îslamê be, ew jî di erda îslamê de be, di nav me de bin, ji mesele ewkê me bin, ji ehlê wetanê meriv meriv bin, dînê wa çi dibe bira be, temelê ewka meriv bi wan re muamela meriv divê ser temelê rehm û şefqet û alîkariyê be. Di hedîskî xwe yê şerîf de wiha gotiye, Men kane yu'minu billahi vel yevmil axir fel yuhsin ila carihi kesê ku baweriya wî bi Xweda û roja qiyametê hebe bira qenciyê bi cîranê xwe re bike. Muamela wî bi cîranê wî re bira ser esasê qenciyê be, ser esasê rehm û şefqetê be. Divê Cîran yanî eziyetê nede cîran. Bilxase jî ev însanê di mesela apartmana de, di bînayiya de te dî bîna di ser hevdû re ne. Zêde divê di vê nuqtê de hesas bin. Lewra bi cana dengê bilind, cana dengê televizyona xwe, ya cana dengê zaroka, ya cana rap rap û gurmîna zaroka, cîran jê re hesis dibin. Yanî huzûra wa pê pê diçe. Weya xwe te di balkona de, di ewka de xalî bin, eger ewk bin felan bin diweşînin. Bi wê weşandinê belkî ew toza wan, ewka wan bi ser cîranê wan ve diçe, belkî balkona cîranê wan dihermin ya pencerê wa, deriyê wa vekirî bin belkî ew toz diçe hundirûyê wa. Bi we re hasilî bi va tiştê hanê gelek jê zererê dibînin. Lazim e cîran wexta ku muamele hereketekî bike gereke hiqûqê cîranê xwe muhafaze bike, dîqat bike û heta îmkana wî bigihîjiyê de bira zerera wî negihîje cîranê wî. Di hedîskî de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye, Ma zale Cibrîlu yusînî bil carî. Cebraîl her wesiyeta cîrana li min dikir. Yanî ewqa qeder wesiyet li min kir, ewqa qeder li serê disekinî li ser hiqûqê cîrana û li ser muamela qenc bi cîrana re ji mir digot ji ummeta xwe re bêje. Heta min zan kir ku wê cîran bibe warisê cîran. Yanî heta ew dilê min re dere. Min got eceba maye Cebraîl bêje we cîran dibe warisê cîran jî. Ew qa ku li serê sekinî. Yek jê hedîskî dî de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wiha beyan kiriye, gotiye la xeyre fîha. Mesela pîrekekî ji balê behs kirine. Behsa pîrekî kirine. Pîrekê gotin ya Resulullah ev pîreka çiqa pîreke qence û lo îbadet dike, li mêjê şevê dike, rojî digire û lo behsayê bi îbadet kirine. Resulullah got jê wiha pirsiye, gotiye ma eceba di heqê cîranê xwe de çawa ye? Yanî di heqê cîranê xwe de muamela wê çawa ye? Dibêje Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem re gotine muamela wê di heqê cîranê wê de ne baş e. Vê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye bi xêr di wê pîrekê de tune. We ew pîrek gotiye ji ehlê agir e. Yanî însanê heq hiqûqê cîranê xwe muhafaza neke çiqa qeder îbadet bike, çiqa qeder kî sedeqa û filan û bêvana bide, wexta muamela însan bi cîranê wî re ne baş be neûzûbîllah Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye ji ehlê agir e. Ji ber vê lazim e ev hiqûqê cîrana di Îslamê de cîkî zehf muhim jê re heye, Pêxemberê me dînê me zehf li serê sekiniye, divê em vê hiqûqê ha îhmal nekin û em eziyetê nedine cîranê xwe. Cîranê me rev kî dibin bira bibin. Di hedîskî dî de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wiha gotiye, Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Sê cara sond xwariye gotiye wî şexsî îman neaniye, wî şexsî îman neaniye, wî şexsî îman neaniye. Qalu wa ma zake ya Resulullah gotin ya Resulullah ev kî ye vê ku tu dibê îman neaniye? Qale carun la yu'minu carehu bawaiqehu. Ew cîranê ku emniyetê nede cîranê xwe, guvenê nede cîranê xwe ku va zeraram nagihîje te, yanî cîranê wî jê ne emîn bin, ji zerara destê wî û zimanê wî ne emîn bin, ewî îman neaniye. Yanî neûzûbillah zehf tiştekî muhim e. Resulullah sê cara sond xwariye. Gotiye bi Xweda sond xwariye, Wellahî la yu'minu, wellahî la yu'minu, wellahî la yu'minu. Gotine ya Resulullah kî ye vê ku îme? Gotiye ê ku cîranê wî ji şerrê wî ne emîn bin, yanî emniyet nedabe cîranê xwe. Cîranê wî jê bitirsin dibê ecebe ev însan zerarê eziyetê nede me. Qalû ma bawaiqu got ya Resulullah bawaiq çi ye? Qale şerruhu yanî ji şerrê wî ne emîn bin. La yu'minu carehu bawaiqehu. Bawaiq bi erebî demekî sehaba mana bawaiqê di zimanê wa de tam tam nizamine yanî gotiye ji şerrê wî ne emîn bin. Yanî emniyetê nede wa ku vayê şerrê min nagihê we zerera min nagihîje we. Di hedîskî de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye Ma min carin yezlimu carehu ve yeqheruhu hetta yehmilehu zalike ala en yexruce min menzilihi illa helek. Ew însanê ku zulmê li cîranê xwe bike, ew însanê ku zulmê li cîranê xwe bike û neheqiyê lê lê bike, yanî ser serdestiyê lê bike, heta tê dereceke wisa cîrênê wî îdare nake ji berê mala xwe derdike diçe. Hayra dibe pê re îdare nake mecbûr dibe mêrik mala xwe terk dike û mala xwe dibe cîkî dî. Ha ev însanê henê wê here hîlakê. Yanî ev însan huzûrê ji xwe nabîne. Li dunya û axretê aqîbeta wî însanî helak e felaket e. Îdî ka eceba hiqûqê cîrana muamela bi cîrana re lazim e çawa be? Muamela bi cîrana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem di hedîskî xwe de gotiye ya ji sehabiyê xwe re gotiye hûn zanin heqê cîrana çi ye? Vî şeklî ew kiriye. Gotiye îze isteane bîke e'entehu. Wexta alîkariyê ji te bixwaze tê alîkariyê bidiyê. Tiştê ji destê te were îmkana te bigihê tê tê alîkariyê pê re bikî. Eger alîkariyê yanî hinek lê neheqiyê dikin û were li te bike hawar tê di hawara wî de herî. Eger pere jê re lazim bin tişkî bi deyn ji te bixwaze ya tiştekî bi deyn mesele ji te bixwaze îmkana te hebe tê wî deynî tê pê re bikî. Eger nexweş be tê pirsa wî nakê ku en marîde udtehu we en mate tebî'te cenazetehu. Eger bimre tê herî cenazê wî tê tiştê îmkana te bigihê tê defin kî filan bêvan tê pê re bî alîkar. Ve in asabehu xeyrun henne'tehu eger Xwedê Teala ni'metek lê lê kir, ewladek, ni'metek, malek, tiştek ni'metek li wî însanî kir, tê tebrîkayî bikî. Tê herî mala wî tebrîkayî bikî, te tebrîk dikim, felan dikim, tê wisa ew bikî. Ve in asabte musîbetun ezzeytehu eger musîbetek wer serî wî tê herî ber dilî bidî, teziyayî bikî, tê wilo bi qasî ku dilê wî xweş be tê dilxweşiyê bidiyê de. ولا تستطل عليه البناء فتحجب عنه الريح الا باذنه tu mala xwe bi ser mala wî bê izna wî mala xwe bi ser mala wî nexî ku bû şeklî eger bayê eger ew kê tavê ji mala wî ew bike tê bê izna wî wêna nekî. ولا تؤذي tê eziyetê nediyê. وإذا اشتريت فاكهة فهدي له eger te hinek fêkî te anî malê Tê hinek ji wî fêkî jê re jî bişînî. Çunku dibe ku zarokî wî dîtibin, tê hinek ji wî fêkî jê re jî bişînî. Ve en lem tef'el fe edxîlha sirren. Eger ku îmkana te negihê tu bidiyê jî hindik be felan be îmkana te negihê bi dizî biba malê bi şeklekî poşetekî ku nebîne. Bi wî şeklî biba malê wisa poşetê vekirî ku bibîne û ewk be wê pê yan dibe ku eziyetê bibîne. Wela yexruc bîha weleduke liyegîze bîha weledehu. Mesele eger xwarinek be, eger fêkiyek be, eger tiştek be, tu rabî bidî destê sebiyê xwe û sebiyê te pê derkeve soqaqê û zarokê cîranê te bibînin, belkî ê ê wan tune be û tu rabî ji wan re jî naşînî, wî çaxî wê dilê wan biêşe. Ha gere tu wisa nekî. Eger zar sebiyê te ewk be, eger hebe tu ji wan re bişînî temam. Tu nikaribî bişînî di mal de bide sebiyê xwe, bira sebiyê te di mal de bixwe, bira nebe derve ji bo nebînin. Waya xwe de poşetekî girtî de bîne malê. Wela yu'zihi bi qutarî qidrike bi bi bîna beroşa te bi bîna tirkî dibê tencere yanî bi bîna beroşa te tencera te bira ew însan zererê nebîn eziyetê nebînin yanî wexta tu xwarineke goştî ku bîna wê heye yanî xwarineke ku bîna wê bela dibe tu ewk bikî divê tu hinekî ji cîranê xwe re jî bişînî eger tu neşînî ew însan wê mese eziyetê bînin çunku bîna xwarina xwe ji here wa belkî îmkana wa tune be ji xwe re wê xwarinê çêkin wexta xwarineke wisa be hinekî zêde çêke hinekî tebeqekî ji cîranê xwe re jî bişîne Ku wî şeklê hanê ew jî ji bo ku ya ji te re dua bikin. Werhasilî vî şeklê hanê kê pêxemberê me hiqûqê cîrana divê bi kurt di vê hedîsa xwe hanê de beyan kiriye. Ev bernama me jî Dewama hedîsê hebû mabû min ji bîr kir. Thumma qale dibê Resulullah gotiye hûn zanin heqê cîrana çi ye? Ma hequl car wellezî nefsî biyedî la yebluğu heqqel carî illa ma rahimehullah. Gotiye ez ji we re bêjim bi kurtîtî heqê cîrana bi heqîtî kes nikare bîne cî ancaq yekî Xwedê rehmê lê bike Xwedê Teala alîkariya wî bike Karibe heqê cîrana bi temamî bîne cî ya na kesek nikare heqê cîrana bi temamî bîne cî. Ama çi ji destê meriv hat? Belkî bi temamî meriv neyne cî jî, hema çi ji destê meriv hat meriv bike, meriv ji wê xêrê îstîfade bike, meriv yanî bi qasî îmkanê xwe ji destê meriv çi hat, meriv heqê cîranê xwe bi qasî îmkanê xwe bixwaze bîne cî û ya na ku tu bê bi temamî bi temamî zor e, ancax yekî Xwedê pê re alîkariyê bike mimkin e bîne cî. Wî şeklê hanê Xwedê Teala Celle Celaluhu me muhafaze bike û alîkariya me bike ku em heqê cîranê xwe bînine cî. Xwedê Teala alîkariya me bike ku me ku em zerarê nedine cîranê xwe, me ji zerardayîna cîrana Xwedê me muhafaze bike û ûn mînnet xweşiyê de heta nikî bernameke dî Xwedê Teala yanî we muhafaze bike ji afat û bela. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.